Hinek jin hene, binêrin temaşevanên hêja. Aqilê xwe baş bi kar tînin, baş dişixulînin. Li mala xwe rûniştine, xwarina xwe çêdikin, hem xwarina xwe dixwin, hem mîvanan dawetî ser xwarina xwe dikin, hem jî cîranan gazî dikin. Sifreya wan vekirî ye, hem li ser YouTubeê belav dikin, qezenc dikin. Jê zêdetir xelkê fêrî xwarina herêma xwe dikin, çanda herêma xwe ya xwarinê belav dikin. Behsa Îlham Henîfe dikim. Ew jina Kurd ya ji Kobanê, xanima malê ye, li Hewlêrê dimîne. Di çêkirina xwarinê de youtuber e, baş zane xwarina herêma Kobanê baş çêbike. Bi hezaran xelk li hemû dinyayê lê temaşe dikin. Ji wê fêrî çêkirina xwarinê dibin. Binêrin di vê News Feature-ê de Îlham Henîfe çawa kar dike. Navê min Îlham e, Îlham Henîf im. Ez xelka Kobanê me. Li Hewlêrê em dijîn, bû neh sal ne. Qenateke min heye ser YouTube, Îlhama Kurdî. Ez xwarinan dirûst dikim. Xwarinê êmê folklorê Kobanê ne. Berê de meraqê min pir ser xwarinan hebû. Dayikê min bi xwişkê min re digot here meselen xwarineke çêke min pîşman bû ça min çêdikir. Min digot lewend ji min re veke, qenateke ji min re veke ez hez dikim xwarin. Kurdî dirûst bikim û çê bikim yanî ez hez dikim jî. Got got na got bêle got hîn eşyayê me kêm e got bêle yanî heyanî got eşya ji min re kirî û min dest pê kir û yanî ez ji berê de min hez dikir got ez xwarinê çêkim. Xwarinê çêkim xwarinê jî ser êr. Wela elhemdullah hêdî hêdî a min çi dest pê kir û min xwarin çêkir û daxist û mutabeînê min jî dibê gelekî xwarinê tê xweş e û îlham dest pê bike berdewam be pir baş e. A ez herg dinê ez teşcî dibim. Niha ez tirşika holikan ez ke çêkim. A tirşikê holikan jî milet pir jê hez dike miletî me yî Kobanê. Berî gişkî em sawar e û ard e, dimsî firingan, îsotan, pîvaz, nehnehê jî em ke nêv werkine bo tişkî temê xwe xweş be û ewên kin faslî ne, nok in, bamî ne, îsotê eşk in. Leno îsotê eşk û bamî pir tê de yanî xweş in û dikine nêv û pîvaz in. Em ke vî niha gişkî em e çêbikine li ser îr. Qinatê min ji qinatan ciyawaztir e. Yanî tebîet e û li ser agir e û mutabeînê min jî dibê wanî yanî xweş e yanî îlham. Wanî cewî derve hez dikin û xwarinê li ser êr hez dikin. Xwarinê me ê Kobanê jî ekterşî meselen tirşikê holikan e, ê kofte ne, dolme ne, ê şorbe ye, sogilme, ew behcanê biraştî ne ê ser êr. Goşt û gêrmî ye vay bîtir giyanî hez dikin û xes jî yanî lazim e li ser êr bê. Mesela min tabîn dibê îlham ji bo me yanî dirûst bike ka şton dirûst bike şton yanî çê dibe ku em jî bînê te bikin. Ê min xwarinê min ez bo fêrbûnê ye jî ku bo meselen xelkê ho bikim ne bes miletî me yê Rojava. Bi terceme bi erebî heye bi îngilîzî heye çi dewlet bê gişkî tê de ye. Me qedîran gî hemû datînim bi wan re dibêjim dibê va vaya ye va vaya ye va bi qasa dikevêkê va wanî dikevêkê gişkî datînim dibêjim. Ez hez dikim qinata min hîn mezin bibe û ku ez hîn pêş kevim vaya dibe karê min û şixulê min ez hez dikim hîn pêş kevim. Bo misteqbelen ez hez dikim ez metemake xwe vekim. Îmkanî me niha tune ye. Bes çend salî din îmkanî dest me de çêbê metemake xwe vekim. Xwarinê kurdî dirûst bikim. Sebî milet cem bişixulê jî û ez wanî nevî metemê jî bikime îlhama kurdî. Sebî ku mar keve van nêva ji min ranî kê werga deynim. Dest xweş û her jineke kurd dikare li mala xwe rûne jî. Fikran biafirîne, tiştekî çêbike û bi vî rengî ji xwe re xizmet bike û qezenc bike û pê debara jiyana malbata xwe bike. Bi rastî hinek xwarinê Kobanê hebûn ev nêzîkî 30 sal bûn belkî nexwarê jî. Lê destxweş Îlham Xan baş çêdike, YouTube'a wê jî bi navê Îlham Kurdî ye. Spas bo we jî, destê we jî sax be ku we temaşe kir. Mala we ava, xatirê we. Nûçe bi sponseriya Erbil Hills. Tenê nebin temaşevan, bibin beşek ji Rûdawê. Çawa? Gelekî rehet e. Ji we re dibêjim, li her cihekî hûn lê bin, dema ku we bûyerek dît, bi telefona xwe bikişîne û ji me re bişîne. Bila dinya hemû bibîne. Her yek ji we li cihê xwe bibe peyamnêrekî Rûdawê. Hîç meraq nekin. Heta ku Rûdaw dengê we be, hûn bêdeng nabin.